Belê bîneran mêvanê min yê hêja li Qamişlo niha digel me daye birêz Silêman Oso endamê Desteya Serokatiya ENKS'ê li Qamişlo digel me ye. Kak Silêman dema te baş be. Êdî di çarçoveyê seredana Serok Barzanî bo Îtalya û Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê ji bo Davos Swîsra bêguman gupîtkeke bilind ya dîplomasî û piştevaniyeke nêvdewletî wan hewl daye bo rewşa Rojavayê Kurdistanê bi dest bixin. Giring e raya giştî bi taybetî li Rojavayê Kurdistanê çawa li vê mesecê van hewlan tê bigehin gelo? Dem baş, spas ji Kurdistan 24 ê. Spasîk mezin ji cenabê Serok Barzanî re ku her tim hêviya miletê Kurd li Kurdistanê ev xebat bo cenabê Serok ji destpêkê de ji bo Belê mixabin diyare deng weke pêdivî nake. Bi rastî ew Tamam. Belê. Belê fermo. Ew rêkeftina a ku hîcdê heyvê yanî berî çend rûya dest pê kir rastî ew berhemê kar û barê cenabê serok e ku her tim ajot bi alî agirbestê ve û bi diyalogê ew pirsgirêkê yanî wek dibê leşkerî bi hevdor yanî çareser bikin. Îro cenabê serok kar û barê xwe istikmal dike di asta diplomasî de çi cenabê serok li Îtalya li Vatîkan û çi cenabê kak Mesrûr di Davos de karê ku dikin piştgiriya ji ji Rojavayê Kurdistanê re ji bo ku bi rengekî aştiyane ev pirsgirêkê ku hanê çareser bibin û piştgêrî ji miletê me re wek dibê bê xedimandin. Karê ku tê kirin bi rastî yanî ser astek gelkî bilind Herêma Kurdistanê kar dike ji bo ku van mesela çareser bike. Her wiha cenabê Serok Nîçîrvan jî rolek gelekî giring dilîze di riya tewasula xwe bi dewleta re, Amerîka re, Fransa re, Tirkiya re, bi bi reîsê Sûriye re. Hêviya me ew e ku em karibin yanî ev yanî krîza gihayî ku em bi rengekî aştiyane çareser bikin. Ê me wek encûman helwesta me diyar bû ji destpêka yanî şer de em erê dikin li ser agirbestê, em erê dikin li ser yanî ew rêkeftina a got hîjê mehê de wek dibê yanî em zebû em bêbînê yanî hêviya me ji etrafa gişayê çi ji Alî hikûmeta Sûrî çi ji Qesedê nû karibin îltîzamê bi agirbestê bikin û karibin tehdîe bikin milet bi giştî yanî ji her du aliya re tê xwestin û tehdîê bikin û tes'îd nebe ji ber em dibînin şer tiştekî xerab e û tecriba me heye wek miletê Kurd di Rojavayê Kurdistanê tecriba me tehl di vê meselê de heye em hêvîne ku ev mesele di zûtirîn dem de çareser bibe. Belê Kak Silêman tu zanî jî kê bandoriya Barzanî ev destewaje ku li ser astê cîhanê mîna serkêşê dûzê û mîna yanî kesê herî bihêz bû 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 îdarekirina rewşa Kurdan serkirdê Kurdan tê nasîn. Li ser astê bilind yê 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 dîplomasî hem Serok Barzanî hem Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê. Li ser astê navxwe jî Serokê Herêma Kurdistanê. Bêguman di hewldana ku rewşa rewşa heyî li Rojavayê Kurdistanê çareser bibe. Ev hewldana tu nabînî gelo li ser erdê wê derencamekê baş hebe. Ji ber ku tu dizanî niha rewşa xelkê taybetî ji aliyê deronî ve ji aliyê mirovî ve dijwar e. Pêwîst e xelk hîviyê hebe gelo ku dê derencam hebin? Bêguman yanî destêwerdana cenabê serok bi vî aliyî de ji bo ku bi rengekî aştiyane ev meselana çareser bibin û têkiliyê wî li gel wek dibê etrafê duwelî ev jî wek dibê rolek gelekî giring e. Miletê me bi xurtî wek dibê rehetî gelekî mezin pêşwaziya xêrxwaziya Barzanî kir. Bi rastî wek festîvalekê bû ji Sêmalka hetanî Qamişlê milet bi ala rengîn pêşwaziya vî miletî kir wek vê vê karwanê xêrxwaziyê kir û ev tiştekî yanî gelekî baş bû. Li ser erdê jî miletê me hêvî gelkî mezin yanî girê dide li ser rola cenabê serok û tesîra wî û wek vê tedexula wî di vê meselê de. Em bi hêvî ne wek divê ku di zûtirîn dem de ev meselana çareser bibin. Hêviya miletê me li ser rola cenabê serok û destêwerdana wî di vî warî de û têkiliyê wî bi etrafê duweliyê re. Bi taybet yanî bi Amerîka re, bi dewletên Ewropî re ku karibin dextekê teşkîl bikin li ser hikûmeta Şamê jî û li ser Qesedê jî ku îltîzam bi agirbestê bibe û ev mesele wek divê tes'îd nebe zêdeyî wilo û em rê vekin li pêşiya wefdê Kurdî yanî îro şandek me ji 26 Nîsana sala çûyî de şandek hevpeyvînê ji qîbel Encûmena Niştîmanî Kurdî û partiyên din û PYD'ê Çêbûye ev şanda hevbeş temsîla îrada miletê Kurd gişî dike û ji berê de me me tekîd kir me got divê yanî mufawedatê siyasî di pêşiya ê eskerî de bin ji ber di urf û adatê dinyê gişî de siyasî li hev dûr rûdinên û dûr wek meselê eskerî yanî çareser dibin. Mixabin hikûmeta Şamê di ev yek red dikir yanî bêtir ewlewî dida hevpeyvînê wek îtîfaqatê eskerî û emnî û ew tiştê ku bû yanî yanî tiştekî çewt bû di teqdîra me de ew yanî hala ge çêbû em gihandin vê qonaxê tiştê ku li li Helebê çêbû piştî wê li Reqayê li Tebqa li Dêrê û ev yanî yekê yek kişand heta ku em gihaştin vê astê netîca wê milet gelekî penaber bûye zerfê miletê me di gelek zehmetiyar derbas dibe. Gelek xelkê Reqayê ê ku berê ji Efrînê penaber bûbûn Şehaba û ji Şehaba jî. Belê belê Kek Silêman ewa niha li ser ekranê Kurdistan 24 jî tê şopandin helbete li Herêma Kurdistanê alîkarî bi awayekî berfireh gehiştine Rojavayê Kurdistanê û kempeynên berfireh hatine ragihandin taybetî ji aliyê Dezgehê Xêrxwaziyê Barzanî ve ku her tim li rewşên tund Yên Rojavayê Kurdistanê Dezgehê Xêrxwaziyê Barzanî pêşeng bûye li gehiştina alîkariyan. Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê li Davos got, Em ê berdewam bîn xelkê xwe li Rojava bi tenê bi cî nahêlîn. Serinca te. Em cihê spasiyê yî bi rastî wek min got festîvalek bû ji Sêmalka hetanî Qamişlê pêşwaziya miletê Kurd li Rojavayê Kurdistanê ji xêrxwaziya Barzanî re ev cihê Yanî wek dibe rehetiyekê bû li cem me. Ji bilî tiştê alîkariyê însanî û xwarin û pêdiviyên jiyanê, ji bilî wê nahiya manewî de miletê me moralê wî gelkî bilind bû. Di wê baweriyê de ye û cenabê serok dev ji miletê me nagere û her wê piştgir be ji miletê me re û ji xwe helwesta wî diyar bû ji dewleta gişarê jî Berî anha jî ino ez qebûl nakim ino miletê Kurd li Rojavayê Kurdistanê rastî xerabiyê bibe, rastî çavsoriyê bibe. Şanda me wek dibe banga me ji hemû tirafa re, ji eşarê ereba re, ji yanî bi rastî em dibên em wek miletê Kurd, miletê Ereb em bi hevdû re me jiyanek hevbeş kiriye di sedê sala de di vê qonaxa çûyî de em karibin hîfazê li ser wê jiyana hevbeş bikin, em karibin hîfazê li ser yanî wek dibê dûrxistina ew xîtaba kerahiye yanî ji ber em dibînin di sosyal medya de gelek Tes'îd heye ji qîbel hin kesê ê ku dixwazin rewş xerabtir bibe. Hêviya me ew û teb'an ev bangewazî ji miletê me re jî in û karibin bi eqlaniyet yanî xortê me ê ku sosyal medya jî dinivîsînin dûrî wek dibe ev meselê tehrîdî kevin. Lê ji hikûmeta Şamê jî taybet tê xwestin ku derkeve li ser ragihandinê tekîd bike ku Ev hala ku çê dibe ge ge hinek Belê belê birêz Silêman ew rewşa ku li Rojavaya Kurdistanê mixabin çêbûye lê karvedan û dengvedaneke giştî çêkiriye. Berdewam we aliyên siyasî daxwaza yeketiya Kurdan kir. Li ser erdê ev êketiya Kurdan hate bercistekirin û dirûstkirin. Hemû Kurd li her cihekê bin hevxemên Rojavaya Kurdistanê ne. Bi dehan genc, pîr, jinên Kurdan derbazî Rojavaya Kurdistanê bûne berhev in li wir rewşê û Kurdan hevnîştîmaniyên xwe biparêzin. Ev e gelo ta çend giring e? Bêguman ev jî yanî xalek gelkî giring e. Ev tiştê ku çêbû van çend rojê taliyê seraserayî cîhanê yanî çi kurdê ku li kî derê hebe wek divê wek gazî û hewar bû jê re û xwepêşandan derketin li Ewropa, diaspora miletê me teqsîr nekir li hemû bajarên Ewropa Her wiha li li dinyê giştî li her çar perçeyê Kurdistanê ev xwepêşandanê li Başûrê Kurdistanê çêdibin, li Bakurê Kurdistanê çêdibin. Hemû partiyên Kurdistanî piştgir in ji ji miletê Kurd re û dibên na ji kuştina miletê Kurd re. Û dibêjin gava yekem diyalog û divê hevpeyvîn çê bibe û em karibin meseleyê eskerî û tesîda eskerî dûr xin. Û ê me jî wek Encumena Nîştimanî Kurdî ev helwesta me ye. Ji xwe îro şandek ji Bakurê Kurdistanê hatibû Rojavayê Kurdistanê yanî me wan bi hevdûr dîtin kir. Helwesta wan taban bi serokatiya Dem Partî bû. Helwesta wan helwestek erênî ye. Dibêjin em bi diyalogê re nom hêvî nikaribin van meselê xwe bi diyalogê çareser bikin. Me spasiya wan kir piştbê yanî piştgeriya wan ji me re xwepêşandanê li Bakurê Kurdistanê çêdibin cihê şanaziyê ye û em hêvî ne ji miletê xwe Yanî li seraserayê cîhanê, li Ewropa, li hemû derê. Belê kek Silêman, helbete niha rast e rewşeke bi vî awayê mixabin tu zanî bû çi rewş gihişte vî vî hedî. Lê Kurdan mekîneke zebelaha medyayî heye ya ragihandin heye, berdewam rewşan tê şopandin. Bo hemû cîhanê tê veguhastin di nav de Kurdistan 24 jî helbete. Li ser astê cadê jî Kurd li hemû cîhanê û li ser astê her çar parçan li meydanê ye xwenîşandanên berfireh dikin. Ev e bi xwe ta çend pêşhateke giring ne bo rakêşana serinca cîhanê, taybetî navendên xwedî biryarê ku pirsa Kurdan, doza Kurdan wisa ya bi sanahî nîne li ser mêzê tîcaret pê bête kirin. Bêguman ez tev li te dibim, ev karekî gelekî baş bû, bandorek wê li ser Yanî wek vê re'yil amil alemî jî heye ku li xwe vegerin. Ev miletek yanî li ser xaka xwe dijî û çê nabe bi vî rengî wek dibê teamul pêr bibe û ev dewletê dinyê ê ku bi bi aştiyê re ne û bi bi mafê mirova re ne wilo bi li li miletê me bifericê. Bi rastî em hêvî ne û bandorek wenî we bîne bi sil weqt dextek li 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 hikûmeta Şamê jî bibe û mecalê bidin hevdu hevpeyvîn Danûstendin yanî bi rastî jî em pê re ne ku ew hala ku çê dibe nehewile nebe wek dujminayak di nav Kurd û Ereba de ev îja muhima hikûmeta Şamê jî her wiha Qesedê jî divê derkev ragihandinê van tişta bêje ê me em bi tehdîê re ne û ew rêkeftina ku çê bûyî wek divê em pê re ne rêkeftina hîjdê meha yanî wek bê berî sê roya çar roya. Em hêvî ne li ser erdê jî cî bi cî bibe. Car de em tekîd dikin li ser hozên ereba, eşerê ereba ku em vê yekê ji wan dibêjin. Em bav û kalê me bi hevdû re jiyan kirine. Ev xîtaba kerahiye a ku li vir li derehan derdikeve ji hin ewsatê ê ku ne mesûl yanî tiştna derdixînin ev ne xizmeta wan dike û ne xizmeta me dike. Em miletek in li ser xaka xwe ne em ê qebûl nekin yanî bi wî rengê ê ku tê gotin û namûsa me li erdê keve ekîd em ê li li rex miletê xwe bin em ê li pî miletê xwe de bin û ji xwe va em di nav miletê xwe de ne û û bera moralê miletê me jî bilind be wê nikaribin yanî kesek nikaribe komkujiya di heqê miletê me de jî bi cî bî. A yekemîn hevpeyvîn. A yekemîn diyalog, em bêtir rola diyalogê em dibînin ew a esasî ye, hêviya me ew e ku ku ev rêkeftin cî bi cî bibe. Belê. Eger em behsê waqeyên ha ser erdê bikeyin Kek Silêman. Helbete salên 1991 li bîra me tîne dema korewa koçberiya milyonî li başûrê Kurdistanê çêbûy. Li wî demî şert û mercên mîdyayê gelek kêm bûn, hin dîmen li mîdya cîhanê belav bûn, bandorî çêkir ev dîfaktoya çêbû. Ew rewşa niha ya Rojavaya Kurdistanê mixabin çiqas zehmetî hene, tundî hene, lê ta çend giring e xelkî hîvî hebin ku ew zehmetiya wan bi belaş naçe. Hûn wekû aliyên siyasî yên Rojavaya Kurdistanê ta çend giring e bi hestkerî teamulê digel rewşê bikin. Taybetî ku berdewam Serok Barzanî hêmayê bo vê yekê diket, şerê Kurd û Ereban nehête kirin, sivîl bêne parastin, sivîl nehêne qetilkirin, dîmenên trajîdî li ser mîdyayê têne belavkirin. Êdî ev e rawest e bi taybetî ji aliyê beramber ve. Bê guman em tev li vê yekê dibin wek me got miletê me em wek tevgera siyasî kurdî em tev di li ser hevdû ne destê me di destê hevdû de yê û her û her em dajon bi alî diyalogê ve em ne bi şer re ne û em miletek in li ser xaka xwe dijîn û miletê me gelek şehîd danîne ji bo azadkirina Sûriyeyê ji bo Şerê terorê dijî DAIŞ her wiha pêşmergê me li Rojavayê Kurdistanê şehîd çûne meselen li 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 Başûrî Kurdistanê şehîd çûne li ser sedê Mûsilê wan di şerê DAIŞ de her wiha li vê derê jî gelek. Şervanên Kurd şehîd çûne, bi hezaran şehîd çûne di şerê DAIŞ'ê de. Gerek miletê Sûrî vê yekê di bîra xwe dibîne, ino miletê Kurd miletekî aştiyane ye, miletekî azadiyê dixwaze ji xwe û ji xelkê Sûrî bi giştî re diyalog, tawla yanî wek bê mufawidata ew çareserî ye. Ew tiştê te got yanî li Kurdistana wek dibê Başûr ew dexta yanî wek dibê sosyal medya û ra'yil am li dewletê Ewropî û li cîhanê hişt ku ku ew dever bibin wek dibê mentiqa amîne ew yanî ew mentiqe li Kurdistanê û ji xwe ji wê çaxê di bingeha yanî yanî çareseriyê hat danîn bû mentiqa Yanî wek dibê aram, çêna bi teyare derkevin, çêna bi qesif bikin. Ême em dibêjin di hundirê Sûriye de car de ez dubare dikim, em destê xwe dirêj dikin ji hikûmeta Sûriye re ino bi diyalogê em karibin pirsgirêkê xwe çareser bikin. Bi mejiyê wek dibê yanî çavsoriyê, bi mejiyê tunekirinê ev ne mantiqê me ye. Em bi rastî em spasiya we dikin, spasiya yanî wek dibê Yanî hemû dezgehên ragihandinê li Herêma Kurdistanê û bi giştî li hemû derê dikin. Em spasiya miletê xwe dikin li li Başûrî Kurdistanê, li Bakurî Kurdistanê, li Rojhilatî Kurdistanê ji xwe ew jî wek dibe îro di di cengekê de ne bi hukmekî re. Her wiha em spasiya miletê xwe li diaspora dikin. Bes a muhim û esasî em tekîd dikin ino bera derketinê we xwe xwepêşindanê we Şîaratê we tiştê ku hûn bêjin gişt tiştnî eqlanî bin wek siyaseta Encûmena Nîştimanî Kurdî, wek siyaseta Şanda Hevbeş, wek siyaseta partiyên siyasî ê ku di Rojavayê Kurdistanê de wê dixwazin, em jiyaneke beş dixwazin, em Sûriyek nenavendî dixwazin, em dibêjin em miletekê ji heqê me yî wek bê mafekî me yî netewî heyî divê îtîrafek destûrî bi hebûna miletê me Birêz Silêman bi hêviya serinca te geş dibe bo raya giştî ew serincên ku te hebûne. Birêz Silêman Oso endamê Desteya Serokatiya NKS'ê li Qamişlo digel me bû. Gelê spas.